Li Yemenê koçberî berdewam dike, rêxistina koçberiyê ya navneteweyî di derbarê mijarek de raporek parvekir û hazir kir, wiha got di raporê de ji destpêka sala 2021 û vir ve nêzîkî 37,000 Yemenî ji ber şer û pevçûrên nava welêt koç kirinin. Nexweşî, birçîbûn, herb û pevçûn. Yemen di nava krîzeka mezin de bi ber xwe dide. Herba navxweyiya ku li Yemenê hatiye derxistin bû sebeba koçberiya gelek sivîlan. Derbarê mijarê de rêxistina navneteweyiya koçberan raporek amade kir û got ji yekê maç levir ve hetanê 12 Hezirana sala 2021 ji ber pevçûn û şerran 6121 malbat koçber bûnin. Hat eşkere kirin ku val malbatana bi tevahî dike 36,726 kes. Hew tenê di navbera 6 û 12 ma Heziranê de 1014 kes û 169 malbat mal û xaniyên xwe terk kirinin. Li gor netewên yekbûyî li Yemenê krîzeka mezina însanî çêbûye û ji ber vê yekê ji sedî heştê nüfusa Yemenê muhtacî alîkariyê û parastinê ye.